Yanî ev komplo bi rê ket. Û heta rojê îro jî berdewam e. Em dibînin yanî. Yanî êrişên wan e li ser çiyayên azad in û yanî piştî ku wana serok dîl girt bi wa biya wan be ku wê weke Şêx Seîd çawa ku Şêx Seîd îdam kirin wê şoreş têk here. Çawa ku di Seyid Rida bê yanî ku îdam kirin ku in wê şoreş têk here. Lê ev cudayî wan bû. Ji ber seroketî fikir bû. Paradîgmayekî çareserî bû. Ji 15 Şibatê de me dît yanî ji 15 Şibatê 1999 de bi dehan însan agir bere laşê xwe da. Girêdanekî ruhî di navbera gel û vî fikrî de çêbû û vî serokî de çêbû. Ê serok Apo fikr û felsefa xwe di nêv gelê Kurd de çand, serok dibê ez bi xwe êdî ji xwe natirsim, ji mirinê xwe natirsim. Yanî hîro min gelê Kurd azad kir yanî. Çi qas gerek e ku ew bi xwe li xwe xwedî derkevin, xwe azad bikin ji vê krîzê derkevin. Bi xwe serok azad e yanî. Yanî bira Tirk ti cara nebêje me serok girtî. Serok li her derê ye. Li her derê însanê hane ku xwedî li wê fikr û felsefê derkevin, ê hane ku bi rastî li xwe berîgî derkevin, li xwedî, li xwe.